Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya raporta xwe ya meha Eylûnê di derbarê rewşa siyasî ya herêmî û navxweyî û doz û rewşa herêmên Kurdî li Kurdistana Sûriyê bi lav kir. Raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di destpêkê de amaje bi rêkeftina Rûsî, Tirkî di derbarê Idlibê de dike û pesind dike ku beşek giring ji siyaseta navdewletî di derbarê şêweyê çareseriya Sûriyê li xwe girtiye, bi taybetî piştî destnîşankirina devera bêçek û kişandina çekên giran yên bi ser opozisyona Sûrî ve ji devera bêçek û dûrbûna grûpên tundrew ji devera bêçek. Di hevdemê ku belgeya hevpeymana navdewletî bi serokatiya Amerîka jî bi şêweyekî berçav birêve diçe û her du hilfên sereke ango hevpeymana Rûsî û Tirkî ji alîkî ve û hevpeymana Amerîkî ji alîkî din ve li ser rewşa Sûriyê rêkeftin û berjewendiyên wan bi hev re gav bi gav berev bicîkirina fi'lî diçin li Sûriyê û rastî hev nayên, belku di yek çemî de dirêve diçin. Ango di çarçoveya biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254 de li hev dikin, tevî ku Amerîka û hevpeymanên xwe dibînin ku tu wateya duristkirina destûrekî Sûrî tune ye eger ligel wê gavên guhertina siyasî yên berçav li ser xakê newin bicîkirin. Di hevdemê ku Rûsya berdewam e di bihêzkirina hejmûna xwe ango nufûzê xwe li Sûriyê. Raporta siyasî amaje bi helwêsta Tirkî jî kiriye ku welatê Tirkiyê li ser du werîsan dileyîze, ji alîkî ve piştevaniya opozisyona Sûrî dike û berevaniyê di ber berjewendiya wan de dike bi nivîsînên mezin, ji alîkî din ve bi Îranê û Rûsya re hemaheng e û beşdar e li gel Rûsyê ta ku meremên Rûsî di berjewendiya Esed de bi cî bikin li ser xakê. Raporta siyasî amaje bi helwêstên Amerîkî beramber Îranê dike ku Amerîka dixwaze hejmûna Îranî li Sûriye û Iraqê û Yemenê kêm bike, ew jî bi ferzkirina sizayan li ser Îranê di hevdemê ku Îran berdewam e di destwerdana xwe de di karê welatên navborî de. Raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya rewşa herêma Efrînê berçav kiriye ku Efrîn ta niha rastî mezintirîn fişar tê û welatiyên Efrînê rastî binpêkirinan tê û pêwîstiya wan bi kêmtirîn pêdawîstiyên jiyanê heye û her grûpekî li gorî berjewendiya xwe li Efrînê li dijî sivîlan meremên xwe bi cî dikin. Raporta siyasî di heman demê de amaje bi kiryarên PYD'ê li Kurdistana Sûriyê dike ku berdewam e di siyaseta girtin û zîndankirina endam û alîgirên ENKS'ê di hevdemê ku reftarê mijokî di siyaseta xwe de bi kar tîne û bandorê li ser hestê netewî kurdî dikin û ji vî alî diçe wî alî û bi gotin û siyasetên mijok kiryarên xwe dinixumîne. Ji aliyekî din ve Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê di gavên xwe de berev armancên sereke ji bo berevanî di ber mafê gelê Kurd de û destxistina mafê rewayî yê gelê Kurd li Sûriyê de berdewam e, ew jî bi pêkanîna peywendiyan li gel hêzên navdewletî û hêzên niştîmanî.